Slav eyvar baş hevanno hevidarım herkes başe. Heval egel ve deribin em dest bi bülteni bikin. İroji graniya bültename ve lise Rojavay Kurdistan'ı li Suriye be. Gelek civinin navnetevi hatını çekirin. Ji qada navnetevi bi taybeti ji saziya Ramaneye Amerika'ya dengeki ciddi heye xudil Kurdan dertkevin. Bang li sazi navnetevi tikin ku ji bo li hember êrişên dewleta Tirkiye xudil Kurdan derkevin ev mühime. Bang dike bangekî pir vekiriye ev sê mehen li ser hev tam kampanyekî hatiye dest pê kirin xwedî Kurdan derkevin Kurdan biparêzin li hember êrişên dewleta Tirkiye bi taybetî ev yek li İsraîlê hin tevgerên nû hene civînên di asta kabîneya Netanyahu de ew jî aynî bangî dikin dixwazin ji bo parastina Kurdan hin tevgerên navnetewî bikeve nava hereketê. Ev yek wekî din civînekî din a navnetewî heye vê êvarê tam di vê saetê de saet şeşan de dest pê kir. Bültena me û civîna navnetewî di derheqê Sûriyê bi hev re dest pê kirin. Ev civîn li Romayê pêk tê. Britanya, Amerîka, Fransa hin welatên din hene navê wan min nivîsiye zê ji we re pêşkêş bikim. Tevlî civînê dibin qedera Sûriyê nîqaş dikin. Elbet hebûna Kurdan ya di Sûriye nû da ew ê nîqaş bikin ya herî balkêş ew e ev civîn bê tevlîbûna Tirkiye pêk tê. Amedekariya vê civînê ev du hefte ne têne kirin. Tirkiye ne hatiye davet kirin. Cara yekeme di civînekî navnetewî de Tirkiye tê de cih nagire di derbarê Sûriye'de elbet. Di vê demê de ku dihate nîqaş kirin bi taybetî piştî daxuyaniyên Donald Trump yê ji bo Erdogan û Tirkiye digot nüfuza Tirkiye heye li ser Heteşê li ser Sûriye lê xuya ye hêdî ev tesîra Tirkiye li ser Sûriye kêm dibe naxwazin cih ji Tirkiye re vebikin ev mühim e ji bo Kurdan mühim e em jî bi çavê Kurdan li meselê dinêrin. Tirkiye harbiye êrişê ser Rojavayê Kurdistanê dike li aliyekî li Tirkiye hevdîtinê ji bo çi em nizanin navê wî ne hevdîtinên çareseriyê ye ne ê çekberdanê ye. Hevdîtinê ji bo teslîmgirtina Kurdan em bibêjin baştir e. Li Tirkiye devam dikin lê êrişên di paralelê wî de êrişên pir dijwar hene li ser Rojavayê Kurdistanê. Ji ber vê yekê di manşeta me de heye me gotiye ev çi durûtiye ev çi bêsamîmiyetiye tê kirin li Tirkiye. Ji aliyek ve dixwazin li hev bi Kurdan re li aliyê de jî pir bi dijwarî êrişê ser Rojavayê Kurdistanê dikin. Bültena me di vê çarçovê de ye gelek nûçeyên din hene. Eger heval amade bin em dest pê bikin. Tiştek ku min ji bîr kir eger min tiştek ji bîr kirine hûn ji kerema xwe re binivîsînin ez pêya me jî dixwînim li vê derê. Baş e tiştê ku min ji bîr kiribin tiştê ku hûn dizanin ji kerema xwe re agahiyên nû hebin hûn jî bişopînin bi me re par vê bikin. Em îro bi qasî 45 deqe 5 deqe bi hev re bin em ê bültenekî xweş ji hev û do re pêşkêş bikin. Baş e eger ve gotibe baş e em devam bikin. Hevanno êrişên dewleta Tirkiye li ser Rojavayê Kurdistanê pêşî em hin agahiyên dawî bidin hûn zanin doh pêr girseya gel hem ji kantona Kobanî kantona Firatê jî re dibêjin hem jî ji Tebqayê Reqayê gelê sivîl ber bê bendava Tişrînê ve birêketin şeva xwe li wê derê derbas kirin. Doh hêzên dewleta Tirkiye êrişê ser konvoya sivîlan kirin. 5 kes şehîd bûn, 15-20 kes jî birîndar bûn. Rewşa hem birîndaran giran e. Her wiha encama şer û pevçûnên li derdora bendava Tişrînê heye li ser xerîtê jî ez ê nîşanê we bidim. Encam heye çend çete hatine kuştin, 63 çete hatine kuştin. Divan 24 saatên dawiyê de daxuyaniya dawiya Qesedê ye. Hevanno. Em heme wisa dest pê bikin. Li gorî agahiyên ku nûçegiyanên Anhay ji herêmê ragihandine tam divan deqeyan de artêşa Tirkiye da girker bi tevê çeteyên xwe bi çekên giran gundê İbrahîm Kurdoyê li gundewarê Rojavayê girê spî toparan dikin. Depoyên genim ên Mişerfê têne toparan kirin. Dewleta Tirkiye da girker divan keliyan de bawekê dijwar depoyên genim ên gundê Mişerfê li bajarê Eyn İsa'yê didin ber topan. Di hedefa wan de çi heye koşberkirina gel. Yani gel bitirsinin, terörize bikin, gel mecburi koşberiye bikin.
bi taybetî çavkaniyên avê, enerjî, elektrik, her wiha depoyên genim didin ber bombeyan ji bo ku gel koçber be ew jî pir bi rehetî bikaribin werin bikevin herêmê. Balafirên bê mirov ên bi çekên dewleta Tirkiye û dronan gelekî ji wan hatin xistin di van rojên dawiyê de em nûçe jî pêşkêş kirin. Îro jî dronekî hatiye xistin. Li bajarê Cirnê tebqayê depoya genim ya Xatuniyê jî her wiha stasyona Ceyranê jî bombebaran kirin. Bu du depoyên genim hatine bombebaran kirin îro. Wekî din de encama bombebarana stasyona elektrîkê ya bajarê Curneyê de jî ew jî dikeve çarçoveya kantona tebqayê. Li wê derê jî ev stasyona elektrîkê niha ji xizmetê derketiye. Mixabin îşev xelk di tariyê de ye. Ev marîfetê dewleta Tirkiye tam dewletekî terorîst e. Êrişên terorîstî pêk dîne li ser Rojavayê Kurdistanê. Derdora bendava Teşirnê ji aliyê artêşa Tirkiya dagirker û çeteyên wê ve bi obûsan têne topbaran kirin. Ji doh ve bi hezaran şeniyên kantona Firatê tebqa Reqayê her wiha ji kantona Cizîrê ji bo rawestandina êrişên dewleta Tirkiye li bendava Tişrê nobetê digirin. Şeva xwe doh li wê derê derbas kirin. Wekî din daxuyaniyekê heye me gotibû navenda ragihandina ya Qesedî di derbarê bilançoya doh ya şer û pevçûnê li bakurê bendava Tişrînê û gundewarên li başûrê Rojdatê bajarê Minbiçê de daxuyaniyekê nivîskî weşand. Em bu ara parve bikin di daxuyaniyê de ev agahî hatine dayîn. Di şer û pevçûnên doh roja çarşemiyê li bakurê bendava Tişrînê her wiha li herêma başûrê Rojdatê bajarê Minbiçê hejmareke kuştiyên çeteyên dewleta Tirkiya dagirker bû. 63 çeteyên dewleta Tirkiye hatin kuştin. 37 çete jî birîndar bûn. Rewşa gelek birîndaran giran e. Doh sibê çeteyên dewleta Tirkiye dagirker bi desteka balafirên şer ên dewleta Tirkiye êrişekê berfireh li dijî gundên Elûşê, Til Êriş, Girê Siryatel ê li derdora bendava Tişrînê û başûrê Rojdatê Minbiçê her wiha herêma ku dikeve derdora girê gundê Til Zemelê êriş pêkanên li wan hereman hêzên Qesedê bersiva êrişan da şarekî pir giran derket li wê derê. Hûn zanin ev mehekî zêdetir e êrişên dewleta Tirkiye hene li wê derê. Di şerê Duh de 63 çete hatin kuştin. Şer heta êvarê derengê jî dewam kir. Her wiha tankekî 5 erebeyên askerî, 3 erebeyên zirxî yên tîpa BMB hatin rûxandin. Ev erebe jî hemî çek û cebilxaneyên di destê çeteyan de ji aliyê dewleta Tirkiye ve têne temîn kirin. Ji ber berxwedana hêzên Qesedê çete mecbûrman birevin kuştî û erebeyên xwe yên wêrankirî jî li pê xwe hiştin. Niha gelek cenazê wan di destê Qesedê de ye. Ev li aliyekî niha ji qada navnetewî nûçeyek heye ji Çadê em biçin Afrikayê. Ew jî me xist nava bültena xwe. Ew jî bû yerekî mühîm e. Ez bînim bîra we tam dema ku gel li bendava Tişrînê bû li wê derê jî hin dîmen hene derdora bendava Tişrînê hate topbaran kirin xelk lê dinêre. Tu dinêrî tam dema ku millet daxife sohbet dike tu dinêrî ji hewa ve bombe têne avêtin, obûs têne avêtin, mal diteqin, dişewtin, heremên halî têne bombebaran kirin. Êdî tirsa gel nemaye, gel ferî van dîmenan biye. Yani heta bi qasî ku hevalê me ji wê derê radigihînin hem Dicle Ehmed hevala me ya rojnameger hem jî Ciwana Cuma ji me re ragihandin ku gel koç nake. Tam berova jî kesên li derve tên Rojavayê Kurdistanê bi cih dibin, xwedî li mal û milkê xwe li zeviyê xwe derdikevin. Berxwedan jiyan e dibêjin. Ev e. Li Çadê êrişê qesra serokatî kirin, 19 kuştî hene. Li dijî qesra serokatî li paytexta Çadê êrişeke çekdarî hat kirin. Hikûmeta Çadê daxuyanî da got di êrişê de 18 ji êrişkar 19 kes hatine kuştin. Li gorî nûçeya Ajansa Fransa AFP Wezîrê Karê Derve berdevkê hikûmeta Çadê Abdurrahman Kelamullah got komeke çekdar ku ji 24 kesan pêk dihat êrişê qesra serokatiyê kirine. Ew jî li paytextê welatê Nicimanê berdevek diyar kir ku di encama êrişê de 18 êrişkar hatine kuştin. 6 birîndar bûne. Ji aliyê hikûmetê ve kesekî hatiye kuştin.
سه کسی دنجی بگرانی بریندار بونه وکیدن لسر مالپرین فیسبوکی جی ده درباره و ایرشه ده داخیانی هیه ده بیجه بویر پچوک بو نها هر تشت آرامه هودانا خراب کرنا آرامیه اوسا yani tespit avan eve tevahi reyn ku diçin qasra serokatîn ha girtîne tank li kolanan hatine bicih kirin hate diyar kirin ku êriş çend saat piştî serdana Wezîrê Karê Derve yê Çînê pêk hatiye yani dişibe meseleyekî provokatîf Dewleta Çadê da wiya mijdarê ragihandibû ku li hevkirina leşkeriya di navbera Parîs û Çadê de bidawî biye dema demkî ya 3 salan به هالبجارتنا محمد إدريس دابيج بو سروكاتيا ولد بداوي بو دابيج بو سروكاتيا حكمة دمكي هاتبو جالي مجلس عسكرية دسلاتار و هاتبو هالبجارتن اف بروبلم وان نافخيه باشه ام درباسي روجاوي كردستان بنديسا حوانو إلهام أحمد هما ببيجن وزير كاري در و يا روجاوي كردستانيه بوسا بيجن باشتره Hevseroka daireye tekiliyên derve ya Rojavayê Kurdistan İlham Ahmed ji televizyona Fransî TV5 Monde re got Amerîka û Fransa bi rastî dikarin hemû sînor bixin bin ewlehiya xwe. Em hazirin, em amade ne koalîsyona leşkerî vê berpirsyariyê bigire ser xwe. İlham Ahmed her wiha got em ji Fransîyan dixwazin ji bo ewlehiya herêma bêçek û parastina herêmê û avakirina tekiliyên baş bi Tirkiye re leşkeran bişînin ser sînor. Yani sînorên ku dikeve navbera Rojavayê Kurdistanê û Tirkiye li wê derê hêzên Amerîkî û Fransî werin bicih kirin. İlham Ahmed bêje em qaîlin, em hazirin ji vê yekê re. Eger Fransa, Tirkiye îqna bike ku hebûna xwe li ser sînor bide qebûlkirin bi Tirkiye, dibêje ji bo me ne meseleye em dikarin dest bi pêvajiyekî aştî jî bikin bi Tirkiye re. Yani derdê me ku em ha bikevin nava şer tune ye. Em dixwazin aramî çêbibe, levhatin çêbibe, em hêvî dikin ku di hefteyên pêşme de her tişt çareser bibe dibêje İlham Ahmed. Ev yek, niha gev tehdîta dewleta Tirkiye heye li ser Rojavayê Kurdistanê hûn zanin hem Hakan Fidan derdkeve pir beredayî daxife. Tehdît êrişê xwe li ser Rojavayê Kurdistanê didomîne, tam mîna ku li Tirkiye hevdîtin tune be, pêvajoyekî tune be. Ya hakikaten çi insanên wisa bêexlaqin ya. Ya li me biborin ez gotinê wisa normal jiyana xwe ya rojane de bikar nayînim ama ev rêvebirên dewleta Tirkiye'de vicdan tune ye, exlaq tune ye. Pîvanên demokrasiyê, medeniyeta ku mirovahiyê xwe gihandiye de encama xebatên salan da, de encama medeniyetekî salan de mirovahî xwe gihandiye ama rêvebirên dewleta Tirkiye para xwe negirtine ji vê medeniyetê. Yani çawa mümkün e ya milletekî hemalatiyê te ye 25-30 milyon hemalatiyê te hene tu buhan re hewl didî bidî bistînî çareseriyekê peyda bikî ji vê meselê re şer hebe tune be. Yani şer û qet tune be. Yani tu Kurda re li hev nayê. Yani illah divê Kurd şer bikin. İllah serê te bitewînin yani. Yani fehm û feraseta te tune ye tu bi xwe li gorî exlaqê mirovahiyê mafê vî milletê bidî teslim bikî. Tu hem jî dixwazî ji ev millet çek berde. Ev millet çek berde tu çawa heqê wan bidî. Ya çawa mümkün e. Wê bi şiklî bi çek tu heqê wan nadî. Ya çek berdin wê çawa be. Yani ew dewleta ku diçe Japonyayê pêşî li perwerdeya Kurdî digire îja binêrin ew ê çi bike bi Kurdên bêçek. Ya rêvebirên dewleta Tirkiye çawa ew qasa bêexlaqin bi însanên wekê me antimilitarîst jî yani çek didin girtin ya. Bifikirin. Yani em jî bûne alîgirê çekan. Yani diyem ketine vê rewşê li hember dewleta Tirkiye. Yani ez net fikrim ku rojekî alîgirê çekan bim yani. Milletê Kurd eger çek berde dewleta Tirkiye çi bîne serê vê milletî İdî hûn bifikirin. Tirkiye dîsa gefa êrişê li dijî Rojavayê Kurdistanê xwar Amerîka li dij derket ka em binêrin di naveroka nûçê de çi heye. Piştî ku Tirkiye gefa operasyona leşkerî li dijî Rojavayê Kurdistanê xwar ji alî Amerîkayê ve daxuyaniyeke hate dayîn. Wezîrê Karê Derve yê Amerîkayê Antony Blinken got
ji bo derketina çekdarên PKK ji Sûriye dem lazım e, wekt lazım e. Xuyaye devleta Tirkiye dawe li Amerîkayê kiriye ku kesên nêzê Partiya Karkerên Kurdistanê ji nava Qesedê derkevin yan jî ji Rojavayê Kurdistanê derkevin, dibêje em hewl didin Tirkiye razî bikin ku di vê pêvajiyê de alozî dernekeve. Yani xuyaye tekiliyekî pir kûr dîplomatîk heye di navbera Amerîka û Tirkiyeyê ji bo êrişê ser Rojavayê Kurdistanê neke. Blinken li Parîsê bersiv da pirsên rojnamegeran û diyar kir ku Tirkiye di mijara Partiya Karkerên Kurdistanê ya li Sûriyeyê fikara rewa heye. Yani fika tirsên Tirkiye rewan e. Ev tabii daxuyaniya daimî ya Amerîkayê yê Ewropiyan jî wisa ye. Ya dibêje em Tirkiye fehm dikin di mesela ewlekariyê de. Lêbelê daxwaza çareseriyek ku tê de derketina çekdarên biyanî ji welêt heye. Yani Tirkiye ji Amerîkayê xwestiye ku çekdarên biyanî ku qesta kesên nêzê gerîla dikin dibe ew derkevin. Ev pêvajiyek ku wê pêvajiyekê diyar dibe yani bidome di vê naberê de em ê bi hemû hêza xwe kar bikin ku ev yek pêk neyê. Em ê hewl bidin ku Tirkiye îxna bikin ji bo êrişê ser Rojavayê Kurdistanê neke. Daxwazên Tirkiye ku tê de kesên nêzê Partiya Karkerên Kurdistanê hene ji Rojavayê Kurdistanê derkevin heta ku ev pêvajo pêk were wext dem lazim e û di vê aliyê de dibe em niha hewl didin Tirkiye îxna bikin. Belê em hemî dizanin ku ev pêvajoya li Tirkiye nebiya yan jî ev hewldanên Amerîka û Ewropiya neba Tirkiye zûva êrişê ser Rojavayê Kurdistanê kiribû. Di hedefa wan de elbet Kobanî heye. Heta Qamişlo jî dixwazin bigirin. Yani li tu deverekî dünyayê pergala ku ji aliyê Kurdan ve hatibe amade kirin, hatibe ava kirin, Tirkiye dixwaze wan hilweşîne. Ev yek bi vîya we yani hewldan dewam dike. İjar Donald Trump wextê were ser desthilatdariyê bîstê çileşûn ve ka kabîneya wan wê çawa tevgere, helwestekî çawa nîşanê Tayyip Erdogan bidin. Ew jî hê jî merov mereq dike. İsrail li Sûriyê sistemekê kantonal dixwaze ka ev çi ye? Do mecwara nûçeyek pêşkêş kiribû saziyek ku ji aliyê hikûmetê ve hatiye amadekirin pêşniyaz li Netanyahu û tamamê kabîneya İsraîlê dike ku xwe amade bikin dibe ku di nava demên pêşmede, salên pêşmede, mehên pêşmede di navbera Tirkiye û İsraîlê de şerekî germ çêbibe dibe hikûmeta İsraîlê, artêşa İsraîlê amade be ji niha ve çek û cebelxaneyê xwe bütçeya xwe amade bike. Ev nûçeya me ye doh bû. Îro nûçeyek nêzê vê yekê heye ama dişibe vê nûçe. Ew jî tiştekî cuda ye. Xuya ye di nava kabîneya Netanyahu de liv û tevgerekî heye li hember dewleta Tirkiye. Li gorî rojnameya İsraîl Hayom, Serokvezîr Benyamin Netanyahu bi hin wezîrê xwe re civînekê li darxist, destwerdan mudaxaleya Tirkiye li Sûriye guftugû kir. Her wiha di civînê de li ser organîzekirina konferansekê navnetêwiya ji bo Sûriye her wiha ji bo nirxandina sîstema kantonal hate axaftin. İsraîl dixwaze li Sûriyê sîstemekî kantonal çêbibe ku her heremên Sûriyê karibe xwe bi xwe birêve bibe. Ev sîstem hem niha li Rojavayê Kurdistanê pêkte û li Ewropayê jî li Swîsre pêkte. Di civîna civata wezîran de rewşa dawiya Sûriyê hate nirxandin. Armancên rêxistina Hetêşê bi Seroketiya Colanî li dijî Durzî û Kurdên heremê pirsgirêkên ewlekarî yên Durzî û Kurdan hatin nîqaş kirin. Di nûçeyê de hate destnîşankirin ku Wezîrê Enerjî û Binêsazî Elî Cohen pêşniyaz kiriye ku konferansekên navnetewî li ser Sûriyê pêk were ji bo parastina Durzî û Kurdan. Cohen her wiha teqez kir armanca serekê ew e ewlehiya sînorên Bakurê İsraîlê garantî bikin, dabîn bikin, li hember gefên rêxistinên tundrew tedbîr bigirin. Ev rêxistinên tundrew ku dibêjin yani meyla wan al şiddetê heye ên taybetî rêxistinên selefîst. Dewleta Tirkiye piştgirî dewan. İsraîl vê yekê baş dizane. Li hember vê dibe em tedbîran bigirin. Xuya ye di vê çarçoveyê İsraîl wê hêbêtir bike ve nava axa Sûriye wê hêbêtir heremê kontrol bike.
نهازی باش خریطه کی بینم سر اکرانه روزنامه اسرائیل هایوم دیار کرد که دجوینا کابینه یا به سروکاتیا نتانیاهو ده هاتیه گفتگو کردن که سیستم که کانتونال سوریه چواد کاره وره آوا کردن. آرمانج چیه دوی سیستم کانتونال ده البته اولکاری مافی همو کومن اتنیکی ین سوریه نه. اگر سیستم کانتونال چه ببه دبه کو افرین بسری خوبه باکوری سوریه بسری خوبه هرما کو علوی لیدجین بسری خوبه درزو لسویدیا بسری خانه لباشور سوریه وروار روجوای کردستان جی به پر کانتونان دکارون ورن بره برن. وزارت کاری در ویا اسرائیل دبیجه ام هر کسی شیار دکن. جربرن نو یه سوریه باور نک. و روی خبریه جلی روجوایی یعنی تاخم و قراوات لخوا کریه حول ده راستیه خوا وشیره. جی باور نکن. دوی ترکیه devji kuştuna Kurdan berde evji şiari u banga davi ya wezareta karî derve ya İsrail'e. Ve goteri İjar civina yekem ya li ser Suriye bê Tirkiye hat eldarxistin ew civina ku di destpêka bernamê de mijwara behs kir ev du heftene amedekariya civînê têne kirin Türkiye nehatiye vexwendin Hükümeta İtalya ragahand ku vezîrên karî derve yên İtalya, Fransa, Almanya, Britanya, Amerika îro yani pêşemiyê ji bo nîqaşkirina rewşa Sûriyê li Romayê dicivin li Villa Madama. îro saet 18 de dicivin anha 20 qeberê civînê dest pê kir. Ew ê îşev heta derengê şevê dewam bike. Îdî ew ê civînê bimîne sibê nemîne sibê nizanim. Eger belkî bimîne heta sibê jî Wezîrê Karî derve yê İtalya Antonio Tajani wê serokatiya civînê bike, Wezîreta Karî derve ya Amerîkayê roja duşemê ragihandibû ku Wezîrê Derve Antony Blinken ji bo hikûmeta Demkiya Sûriyê teşwîqê siyaseta aştiyane bike wê bi Wezîrên Karî derve yên Ewropayê re li hev bicive. Em ê guh bidin pêşniyazê wan em ê bibînin ka di encamnameya civînê de çi derketiye holê. Hevanno niha Foruma Rojhilata Navîn ji bo parastina Kurdan li hember Tirkî kampanyada dest pê kirin. Ev Foruma Rojhilata Navîn saziyekî gelekî balkêş e ev sê mehin di nava xebatan de ne binêrin. Hê beriya ku heteşe biçe Şamê. Hê beriya ku ev tevgera li Sûriyê rejîm hilweşe beriya wê ketibû nava tevgerê beriya wê kampanyada bû dest pê kirin ku Kurd dibin xeteriyê dane û kampanya xwe bi temamî ji bo Kurdan de dest pê kirin. Ya balkêş ev e. Ez binêrim bila kompîtera min germ nebe. Eger kamera me bicemide tê wêmanê kompîtera min germ biye ji ber vê yekê. Ez ê zû bi zû pêşkêş bikim derbas bim hevanno. Foruma Rojhilata Navîn saziya ramanê ya navdar ya Amerîkayê girêdayê erê kampanyayekî di derbarê Kurdên Sûriyê da dest pê kirin. Di derbarê kampanyayê de jî deklarasyonekî ji sê ropelan weşand. Tê de bang li endamên Kongrê dike, bang li Rêveberiya Amerîka dike ku Kurdên Sûriyê li hember Tirkiye biparêzin. Di daxuyanî de hate destnîşankirin piştî rûxandina rejîma dîktatûriya Sûriye Beşar Esad êrişên dewleta Tirkiyeyên li ser heremên xwe ser a Rojavayê Kurdistanê li Bakurê Rojhilatê Sûriyê zêde bûne. Hate diyarkirin ku Tirkiye û hêzên cihadîst ên girêdayî wê li dijî heremên di destê hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê de êrişan pêktînin. Hate diyarkirin li dijî êrişan divê piştgirî bidin hêzên Qesedê û Kurdan. Bank li hemû saziyên navnetewî dike. Ev saziya ku me behs kir saziya ramanê ye. Saziya ramanê Foruma Rojhilata Navîn jê re dibêjin. Baş e Artêşa Niştimaniya Sûriyê a girêdayê dewleta Tirkiye ji sûcdar û cihadîstan pêktê sînorê bajarê Kobanî dorpêç kiriye. Di aynî demê de Tirkiye bajar dide ber topan û her wiha li dijî vê yekê bank li saziyên navnetewî dike ku bikevin nava tevgerê pêşî li dewleta Tirkiye bigirin. Forumê bank li civaka navnetewî kir tevlî kampanyê bibin ji endamê Kongrê ji Rêveberiya Amerîkayê re nameyan dişîne. Ev forum divê Kongreya Amerîkayê peyameke xurt ya piştgiriyê bê dudulî bide ji bo Kurdên Sûriyê bide ji bo kêmenetewên din êm ku bi êrişên dewleta Tirkiye re îro rûbirû mane.
Demetna banka kampanyada ev daxwaz hene. Em bank li serokatiya Amerika'yı dikin. Van tedbiran bicih binin. Yani ne tane bangê bikin, bikeve nava harekete, tedbiran li ciyê cihên pêk bînin. Piştgirî bidin hêzên Kurdî, bi taybetî bidin Qesedê. Hatta ku Türkiye û desthilatarên wê bi agirbestekê mayînde razî nebe, ji sûçên şer berpirsiyar bin. Yani Türkiye ji sûçên şer berpirsiyar bigirin. Rêya Mahkemeyê Navnetewî nîşanê Tirkiye bidin. Kurd, Hristiyan, Alewiyên li Sûriye dibin xeterî, dibin metirsiyê de ne. Wan biparêzin. Divê heteşe ku Şamê îro birêve dibe, di lîsteya terorîstan de bimîne, heta ku ew rêzê li mafê hendikayan û mafê jinan re rêz û hurmetê negirin, divê di lîsteya terorê de werin girtin. Li gel hevalbendê xwe cih bigirin. Hevalbend yani qesta Qesedê dike. Türkiye ceza bikin ji bo destwerdan, ji bo mudaxaleyên herêmê neke. Ev ji bo ewlekariya me ya netewî, ji bo siberoja Sûriye jî gelekî girîng e. Ev jî banga saziya fikr û ramanê bû ya Amerîkayê. Yani hûn dibînin. Hevalno divê naberê de ji kerema xwe re hevalên ku niha bi rêya Twitterê li me temaşe dikin, ez binêrim. Ez bang li hevalê me ê temaşevanê me Twitterê dikim. Ji kerema xwe re werin ser YouTube'a me li me temaşe bikin, bibin abone. Vî aliyê de eger hûn piştgirî bidin me baş e. Em jî li gorî imkanê xwe hewl didin. Her êvar bi zimanê wê şîrîn, bi Kurdî vê derê em di xizmeta we de bin. Ka ez binêrim kî li vê derê ne, kî li me temaşe dikin? Baş e. Nêzî sed kes heval li me temaşe dikin ser Twitterê, ji kerema xwe re ez ji we rîca dikim werin ser YouTube'ê. Ka werin ku ez bikaribim ev weşana me ya li ser Twitterê bigirim û em bikaribin li ser YouTube'ê dewam bikin. Niha hevan hûn zanin pêvajiyekî hatiye destpêkirin heyeta İmraliyê piştî ku çû bi Abdullah Öcalan re hevdîtin pêkanî hat li meclîsê kî jan partî heye tune bi wan re hevdîtin pêkanî, saziyên derveyî partiyan jî bi wan re hevdîtin pêkanî. Niha di nava MHP û hin partiyên netewperestê jî di bendî çêbûne li dijî hev nava şer û tekoşînan de ne, çima Kurdan muhatap digirin vir de wê de. Ez Twitterê digirim, ji kerema xwe re werin vê derê. Baş e. Werin ser YouTube'ê. Tamam. Bila bi vî şeklî dewam bike. Hevanno. Îja niha ez vê verî de durûtiyekê dibînim. Yani pir aliyê vê meselê hene. Hem ez televizyonên Tirkan temaşe dikim. Televizyonên nêzê CHP, nêzê AKP. Yani merû ew qasa heqeten yani heşe huzûra we merû ew qasa bê exlaq nabe. Yani rojnamevanekî ji endamekî dem partî qasşo pirs dipirse, di nava pirsa xwe ya cümleyekî de, di cümleyekî de 5 cara dibêje terorîst başı Abdullah Öcalan. Ya merû ew qasa yani merû çawa gotinekî jê re peyda bikin. Gotinekî jê re peyda bikin. Ya mîvanê te hatiye tu pirsê tu pirs jê dipirsî, tu ey zanî ev însanê ku tu behs dikî Abdullah Öcalan ji bo wan qîmetekî ye. Ya tu qet hurmetê jî nîşanê mîvanê xwe nadî. Yani ev çi bêexlaqî ye. Çawa dikarî bibêjî? Terörist başıyla görüşmeye gittiler. Terörist başı hadi zindan. Terörist başı devê ve de tövbe estağfirullah. Velhasıl yani merû mîda mirova li hev dike vê wextê merû li wan temaşe dike. Îja dewerin bi vê mantiqê re û çawa li hev te. Yani bêhurmetî, bêrêzî, daya çokê, daya navê, hatiye qirikê bi van mehluqata re merû çawa di aynî coğrafyê de dikare bi hev re bijî heqeten ez tebrik dikim o kesî ku mecbûr mane bi van insana re bijîn û hêjî psikolojiya xwe diparêzin. Yani ez anha Kurdên li Bakurê Kurdistanê Kurdên li Tirkiye fehm dikim. Heqeten merû fehm dike. Yani rastiya îro nîşan dide heqeten AKP xwe ji kaos û krîzan xwedî dike. Yani tu carî naxwaze ev mesele hel bibe. Niha fikrekî heye dî hûn çawa difikirin nizanim. AKP weke hikûmet li dijî vê pêvajoyê ye. Ji ber ku eger pêvajo bigêje serî kaos çareser dibe, demokrasî pêk tê, AKP cî wî namîne di jiyanê de.
جبرویه که مگوتو بو چوا کو ج کاوس و کریزان خو خودید که نخوازه پیواژو پیش که به جبرویه که ارشه سر روجاوی کردستان که جویه که دستات قیوم تاینی سر شهرداریان کردان که پیشی ل MHP دیگره بنرن یعنی ام بنا ادی پارازوان MHP çünkü MHP aklı devletiye devlet bir kijan sebebi dibe bla be belki devlet jiboku پیشی ل پروژه 7 سالیه کردان بگیره تخوازه پیواژوی که بده دست بگیرن ادی او مسئله وانه نیت آن چی دبه بلا به ای کردان جی البته پلان و پروژه کردان جی هنه بلا ورن بلا مخاطب بگیرن بلا ورن سرماسی بلا اگربس چه به چک بردان نبیجم اگربس بلا چه به ام کرد جه هر روشه راجی آماده نه نخمه باوریه ما بمه هیا yani ام وکی کرد جبرویه که ادی عقل دولت چه فکره بلا به فکره ama em dibinin ku AKP veke hükümet bi temamî li dijî pêvajoyê provokasyonan derdixe, fitne û fesadî derdixe, naxwaze ev mesele pêş bikeve. İja mesela heyeta Dem Partî jî ecêbe, heyeta Dem Partî em nebêjin heyeta İmralî. Mesela nabêje o arkadaş hûn sivê hetayê were êrişê ser Rojavayê Kurdistanê dikin, hûn êrişê ser sivîlan dikin, we konvoya sivîlan bombê kir. Hatta ku ev rewş hebe em çawa dikarin werin we bu dest wara bikenin em çawa dikarin gul û çiçeka bînin bidin we em bu ara ser aynı masayê çay qehve vexwin yani şertekî danayîn nabêjin hatta ku ev êrişên ser Rojavayê Kurdistanê êrişê ser Kurdan nesekine em nikwarin bu ara bidin bistîn şertekî wisa danayîn pêşiya dewleta Tirkiye dewleta Tirkiye dikare goyê Tayyip Erdoğan bikişîne madem ki em dibêjin senarîstê vê pêvajoyê dewleta Kur e devleta Kur çima nikare pê Tayyip Erdoğan çima nikare pêşî li bigire ew hakanê el Arab ku dibêje Sûriye ya komara Arab a Sûriye dibe em navî wisa lê bikin hakan el Arab çima nikare goyî bikişîn çima heddî wî nîşanî wî nadin madem devleta Kur e yani ew jî heye em dibêjin alîkî de em dibêjin dubendî heye yani fikrê AKP wê devleta Kur hevûdû nagire li hemberî hevûdû di nava têkoşînê de ne madem wisa ye hêz û qudreta dewleta Kur heye madem bila goyê Haka Fidan bikişîne goyê Tayyip Erdoğan bikişîne bila hedê xwe zanibin êrişê ser Rojavayê Kurdistanê nekin destek nedin wan çeteyan heta ku ev pêvajo gîj derekî ne wisa ye yani bi vî şeklî pêvajo nameşe yani bi vî şeklî hûn nikarin mirîşkekî Kurdan jî îxna bikin ne mümkün e dibin van êrişan de dibin van tehdîtan da hûn çek berdidin bernadin em ê qirave bînin yo vana gotinê wê 7 salan e yani devleta Tirk di nava panîkê de yani ji ber guhertinê rojhata navîn dixwaze Kurdan li keleka xwe nîşan bide ama ez bawer dikim hinekî dereng ket yani devleta Tirkiye ne bi Kurdan ra li hev dike ne jî mafê wan dide li Tirkiye zemîn ne amade nekirine yani zemîn tune ye ne di nava çapemeniyê de zemînekî heye ne wan rojnamevanê xwe bê exlaq hinek perwerde kirine li gorî vê pêvajoyê û ne jî civakê amade kirine ne jî partiyê xwe siyasî amade kirine ji nişka ve di nava panîkê de dî ji Amerîka şiyarî girtin ji İsraîlê şiyarî girtin êdî avabûna Kurdistanekî mezin xistine proje danîne pêşiya wan êdî mesele çi ye ew piş perdê de ye ama xuya ye di nava panîkê de xwestin alelacele heyekekî bişînin cem Abdullah Öcalan û xawitin berbextewî xawitin lingî wî ka me rizgar bike xwe keleka me nîşan bide ku em rabin ji Ewropaya re bibêjin ba binêrin em û Kurdan eyn weke Lozanê em û Kurdan em xwişk û birayê hevin em ê hevin îşê me bûye tune ye hûn fesadin hûn Ewropî ne hûn emperyalin îşê me bûye tune ye em nava xwe de mesele xwe hel dikin îje wextê ku girêka wan piş ket ew ê car di mala Kurda xirab bikin yani tişta Lozanê bu eyn tişt dubare dibe îja Kurd ji vê yekê têrin zanin meselê yani pir hart hev digere pir devleta Tirkiye hakikaten hart hev digere mesela di dema Kobanî de dikarî bû dostaniya xwe nîşan bide dikarî bû van fikrê xwe ku îro dixwaze nîşanê
cihanê bide dikarîbû di dema Kobanî de pêk baniya di dema êrişa Daişê de dikarîbû xwedî li Kurda derketa û çawa ku Amerîka çek û sîlehda Kurda Tirkiye jî dikarîbû bihata bû gotan ez destûr nadim Daîş bikeve demê wextê ku Salih Müslüm davetê Tirkiye kirin filan ew pêvajo eger dewam bikire îro şansê Tirkiye hebû yani Kurd milletekî asilzade ye zane yani qedr û qîmetê zane îjar wefadar e yani ji emana dibînin ku dewleta Tirkiye ji samimiyetê dûr e pir har êrişkar tev digere yani heteşî anîn ser Sûriye wekî hikûmetekî rewa nîşandan lê eleqa wî tune yani hikûmetekî nerewa ye yani hevalê me jî carna ez dibînim hem di çapemeniya Kurdan de hem jî di YouTube'a de em dibînim dibêje Wezîrê Karê Derve yê Sûriye ya çetek ji kengî ve biye Wezîrê Karê Derve yê Sûriye vana ya 15-20 çekdarê wan hene hemî bermayên Daişê ne ji kengê ve hatine bûne hikûmet ji kengê ve bûne wezîr colanî kiyê ku hatiye biye serokkomar ya tiştekî wisa tune divê merû wê revabûnê nîşanê wan nede û revebirê me Rojavayê Kurdistanê canan dibêje em amade ne bi wan re bibin yek ya ew kî ne tu bi wan re dibî yek hêzekî nerewa ye Sûriye hê tev lê hev dibe Sûriye di nava salekî de belkî heteşe li holê nemîne belkî İsrail êrişê wan bike merû nizane belkî qesede here temamê Sûriye kontrol bike yani merû pir ecele neke panîka Tirkiye hem tiştan divê nîşanê me bide yani ez wisa dibînim yani van bermayên Daîş û Elqayde nikarin temamê Sûriye pêk bînin yani ne civaka Sûriye hazir e pergala ku ew dixwazin ava bikin yani ji rastiya civaka îro ya Sûriye dûr e ji medeniyeta îroyên ya mirovahiyê gelekî dûr e yani Türkiye elbette li gorî dilê xwe dixwaze Kurdan mecbûrî heteşê bike çeteyên xwe eskerên xwe da co ser Rojavayê Kurdistanê ez binêrim îja ji ber wî pir ewk nekin yani hevan yani zemîn amade nine ji du tiştara zemîn ne amade ye hem li Sûriye ji pergala ku heteşe dixwaze ava bike jê re zemîn ne amade ye civak ne amade ye hem jî li Tirkiye pêvajoyek ku dewleta Tirkiye dixwaze pêş bixe bi heyeta îmraliyê re zemîn amade nine çapemeniya Tirkiye ne amade ye civaka Tirkiye ne amade ye Kurd amade ne Kurd ji her tişt her rewşê re amade ne Kurd milletekî pir siyasî ye baweriya xwe bi Kurdan bînin baweriya xwe bi aqlê Kurdan bînin hevan hevalên ku alîkariya aborî ji me re dişînin ser vê kanalê em ji we re spas dikin gelek spas dikim hevalekî du hevala alîkariya aborî şandine tamam e ez ê mala we ava wekî din ez hinek hin hevalê din jî hebû çend roj berê şandibûn mala we ava piştî bernamê jî canan di peyaman de wisa peyam tên ji min re dibêjin filan hevalê ew xwast şandiye filan hevalê ew xwast şandiye hûn her hebin gelek spas dikim îja ez vê nexşeyê bînim nîşanê we bidim ev nexşeya Sûriye em guherînên nû tê de bibînin derdê me bi Tirkiye re heye serê me bi Tirkiye re belayê da ye mantıqa Kurdan û dewleta Tirkiye hevûdû nagire yani em ê pir hevûdû bêişînin di sibê du sibê demên pêş de em ê hevûdû heqeten mahv bikin yani li benda şerekî mezin bin çünkü ew gefên dewleta Tirkiye her çend gef bin jî sibê du sibê eger em li hev nekin bi wan re û li hevkirin jî pir zehmet e bi Tirkan re li hevkirin zehmet e ji bo wî em hinek mehkûmê şerin dewleta Tirkiye şer difiroşe me em bikirin jî nekirin jî em xwe di nava şer de dibînin îjar ev bendava Tişrînê ev e milletê me li wê derê kombiye
ev bombebaranên Dewleta Tirkiyeyê vêderê nîşan dide. Çend gundê nû hatine girtin li vê derê. Ebu Qalqal. Ev jî pira Qereq û Zexê ye. Pira Qereq û Zexê ev jî rewşmîna xwe ye. Ew ciyê min nîşanê we da İsraîl dixwest ewlekariya sînorê xwe bigire. Ev jî ev dere. Ev der Lübnanê. İsraîl vê derê ye. Hûn wayê dibînin İsraîl gelek pêş ketiye. Ji girê Golanê gelek derbas bîye. Yani ev wisa xuya dike ama bi qasî 10 kîlometre ye ev der. Ev der Ewsa seranserê sînorê girê Golanê temamê xistiye bin kontrola xwe. Ew ê hê berfirehtir bike. Ew ê hê teşê bike hincet, bike bahane berfireh bike. Swêda cî durziyan e. Ew ji li wê derê xweserî dixwazin. Anha dewleta bi tenê ku dixwaze dikare durziyan biparêze İsraîlê. Ev bi vî şeklî. Ez hinek helê we bipirsim hevalno. Ez vê rakim. Niha kîjan hevalê çi gotiye? Ka ez hinek li we binêrim. Middleward Group merheba bixêr hatî. Ka avî hevalê çi gotiye ez fehm nakim ama dîsa jî ez bînim sêr ekranê. Yani ez ji vê alfabê nizanim. Dîsa jî manî sêr ekranê dî maye serbextê wî. Dara Keremkê were. Dara were. A tu pêlêkê were heştira. Min lînk şand dara li ser ekranê ye. Eger tu bixwazî werî Keremkê em hinek sohbet bikin. Ew wisa baş e. Hevalên ku bixwazin tevlî ekranê bin, tevlî me bin, yani werin biaxivin Keremkin. Wekî din kîjan heval li vê derê ye? Safiye Ceylan mala te ava ji bo wan qelban. Safel Akay, Hajare Torî, dijwar, Dora İlveseneva, Dara İlseneva. Ew niha em li bendêne ku ew were. Wekî din Apo Kabulan li vê derê ye. Dijwar, Mamoko, Malî Agipter, Helîn Özkan hûn tev bixêr hatin. Erdal dijwar. Ka dara te got ez têm tu nehatî? Miştera lînk şandiye. Ez car dibişînim. Were. Wekî din kîjan heval li vê derê ye? Li Sûriye ew kesî dîktatör, kesî terorîst hate guhertin. Rast dibêjî. Rast e. Ez jî wisa difikirim. Herkes wisa difikire. Yani ez wekî hikûmetekî rewa nabînim. Min ji were lînk şandiye. Hevalê ku bixwazin werin, ne tenê dara, hevalê din jî ê bixwazin werin kêf xweş dibim. Wekî din kîjan heval ez hinekî peyamê we jî dinêrim aniha. Çima Partiya Dem xwe pir erzan dike li ber deriyê Tirkan û Mercan rawestandina şer Rojava nahêlin ser masê.
Mijara me îro ev bû, rast dibêjî. Çima heyeta İmraliyê, heyeta Dem Partiyê meseleya êrişên ser Rojavayê Kurdistanê nayîne ser masê û şert danayîne. Heta hûn êrişên xwe yên terorîstî li ser Rojavayê Kurdistanê bidomînin, em bi we re rûnanê. Yani vê yekî dikarin bêjin, rast e. Ez dîsa bînim bîra we, min lînk şandiye, kesên bixwaze werin tevlî bin, kerem bikin. Nexweşiya herî mezin û xeter Kemalîzm a herî xeter ne Kemalizm e. Ez ji we re bêjim. Mantıqa netewperest ya Türkçî ye. Mesela niha İslamîstên ku Tirkiye bi rêve dibin hevanno ne Kemalîstin. Ama ew jî Kemalîstan xirabtir. Ê Kemalîstan qet nebe hin aliyê me yê hevbeş hene. Merû dikare li ser hin zemînan bi hev re bide bistîne jî. Ama hemî netewperestî di vê dunyayê de xirab in. İja yani ew jî walahi dibêje ez bi Tirkan bawer nakim milletê ya milletekî qirêj nebêje dewletekî xwedî mantiqekî qirêj e. Merû wisa bêje baştir e. Yani merû heqaret li milleta neke baş e. Yani ez ne taraftarım merû heqaret li milleta bike. Em bibêjin dewleta Tirkiye xwedî mantiqek qirêj e. Çünkü dewlet wextê mantiqê biguherîne millet dikare baş be. Mesela di dema Naziyan de Almanya xirab bû. Almanya xirab bû. Ama paşê Almanya guherî mantık guherî çêbû. Dara merheba bixêret. Merhaba heval dengê me heye? Ka dengê te dara? Dengê me heye niha? A dengê te nû hat. Keremke dara. Çawan e? Gelek spas heval bedran, gelek spas ji bo zehmetiya ke dawa. Keda me zehmetiya me tune mamoste. Gelek spas ez gelek başim spas. Rastî heval bedran nifas tiştekî bêjim. Yani ev tu zanî ev serî 100 salaya yani me dikujin me inkar dikin tu zanî dewleta Türk. Bi her awayî yani li dijî Kurdan باوایەکی پر فاشیستانە خەبتین. نەها دixwazim yani bi rastî ez wekû xwe wek Kurd yani ez çi cara baweriya xwe bi Tirkiye nayînim yani. Ji kîjan perçê Kurdistanê dara? Ez ji Başûrê Kurdistanê me me dayîka min Bakurî ye. Tamam. Li Ewropayê? Ez li Fînlandayê me. Tamam. Keremke dara. Tamam. Gelek spas. Bêje min got ew e yani bi rastî ez wekû xwe wek Kurdek yani ez çi cara baweriya xwe bi Tirkiye nayînim yani. Dizanî niha di demekî de meselen yani em bêjin yani tiştek ji bo Kurda yani Kurd niha tên yani û welatê cîhanê ji vê yekê dibînin yani ev 100 sala me ji bo azadiya xwe em xebat dikin. Vêca niha yani mirov ditirse yani mirov ditirse meselen ji vê ditirsem em rêz didin rêberê xwe partiya xwe me bi wan bawerin ama di aynî demê jî de bi rastî tirsê me jî heye yani. Ji ber ku dema ku berî 100 salan nîn dewlet netewe çêbûn me baweriya xwe bi Tirkiye yanî tu zanî em ê bibin bira em ê dêk welatî de jiyan bikin lêwilo nebû me dît yani. Niha dîsa jî derfetek ji bo gelê Kurd ji bo Kurdistanê çêbûye em bi rastî jî ditirsin yani hemû kedama xwîna şehîdê me ew zehmetiya çend sal em dikişînin yani bêjin di navê birayetiyê de em birane werin em dîsa jî dîsa me bixebitînin. Rast e. Tiştê dijî dixwazim meselen vaya bêjim meselen ev Kurdên meselen dîndar me rêz û hurmet ji bo wan heye ama dixwazim vaya bêjim yani meselen bi aliyê dîn de me dixepînin niha hinek dibêjin çi dibêjin em nabin dostê İsraîl meselen em çima nebin dostê İsraîl wela me bibin dostê Deccal jî çima nebin yani li dijî dijminê xwe me bibin dostê her însanek her kesek Dara Abdullah Yeşil azadiya me ji bo
ji bo piştgiriya me destê xwe bidêj bike ji bo mafê me destê xwe bidin yani. Kek Abdullah merhaba bixêratî. مرحبا ایوار باش سپاس وشان خوش بو تج بو میوانی تج بو وشاناته گلک سپاس دکم بو کرتاسی اجی دخوازم انک تشتابینم زمان لسر یکتیا کردا و لسر پیواجوه وی داویه لسر روجاوا لسر پیواجوه باکوره کردستانی بسروکا بو دولتا ترکارا لسر توری جواکی لسر چاپمنیا ترکا پیواجو براستی وک شخصکی وک ایسانکی کرد باوریان پر بیتونهیه تشتیج دیرو کس فهم کن باوریان بیتونهیه یعنی آنا ام کرده که هیا مشتشکی تونه یا ام پر زیده پولیتیک ننن یا ام سوسیال مدیا کارتینن بارکی گرانجین سر پشتامتونه هیا مشگلک تشتاتونه ام یک دنویسینن ام یک واد بین ام یک زمان دریجه دکن نزانم HDP çmawa krivya çmawa gotiye nizanım çuni imraliye çi gotine ya o destê xwe bidin ser vicdana em çi zanin haya me çiqa tiştayî çiqa bar ser pişta me yî çiqa em ji her tiştî re hakimiyeta me yî em bi tişta zanin yan zanin yani kêmasiyê wan yê ez pir zêde dibînim di vê dawiyê de bi kurtasî viya wa bibêjim yani gelek tiştê nexweş dibînim çapemeniya Tirka da birastî tiştê dudiya di nava em bên li Rojavayê Kurdistanê hinkî wek ew jî derket pêş birêz Şêx Maşûq li wê derênkî ket nav Hewildana û bi taybetî daxwaziya gelê Kurdî herî zêde Partiya Karkerê Kurdistan seroka bû hevgirtina Kurda yektiya Kurda yekrêziya Kurda bi salayê çênabe yani ez jî wek îsanekî Kurd heta vê gavê jî min digot bira çêbibe le yektîk Kurday awa ev Kurdê ku qaço em Kurdin em biraya bin ev Kurdekî hîno heta vê saetê jî bibêje ez şehîdê Rojavayê Kurdistanê şehîd qebûl nakim rêveberiya xwe ser gerek hilweşe ez nizanim ew bi erebî ez bawer dikim kelîmeke bi erebiyê dibêjin bira xweseriya Rojava hilweşe bira PKK li wê qedexebe bi va Kurdana re gora nerîna min biratî jî nabe bira nebe yektî jî nabe bira nebe yani yektî kuwa çawa dibe dibe em di nav muhalefetê dane em di nav opsiyonê dane nizanim em di nav çi dane ka çima beşar bû ek derew bû ji xwe giş beşar bû biborîne beşar jî çû tiştek jî nema tu li wê çi dike tu li ber çi nigekî te li Hewrêrê nigekî te jî li Anqareyê nigê we yani bi taybetî ene kesê ez bînim ziman yani ez bêrûmetiyê nakim li ez fikra xwe dibêjim tu maaşek xwe ji Hewlêrê digire tu maaşek xwe jî ji dewleta Tirk digire nigekî te li Şamê li Şamê jî tu çûyî wek parseka kes te nakî şuna îsana silavê jî nadite tu li Şamê tê dere navê wî jî dikarim bibêjim yani sergirê ene kesê o tuatiye ez ji nav wê pozisyonê dernakevim çima dernakevim vê kelîm yani bi rastî va rojê vê dawiyê biborîne min gelek hinkî şopan em ji nav wê pêvajoyê dernakevin vê opsiyona belê ku tê da ew gemar û qirêca Ka dara çi fikre ser vê mesela yekrêziya Kurda Rastî tu zanî heval Bedran باور یا من بوانا نایه جبر که تو زانی چی بیجم یعنی نه وانا بری هفتگ دبج لوی روزه کو ایریشی من بچه دکن تو زانی همو من پر گدار کرنه
ئەوێن ئەنە کەسێک توزانی چ دبێژن نها دبێژن یا قەی ئیشێ کووردا لە ڕقا لە من بچ لە دێرە زورێکیە ینی بڕاستی من تێشینە مەسەلەن ئەستخواژم ژوانە ڕابێژم مەسەلەن نەها تەمام دبێژن تابی بێگومان ئەف دوو تشتێوانە ئان سیاسەتێن نزانن ئانژی دالیە بڕاستی داگیرکەرە ینی ولۆ تێن ئاراستەکردن کوڤا گۆت نابێژن ینی زانی مەسەلەن ئەگەر نەهام گۆتناوانە دبێژن گەر ئیشەمە لورێ دوێ دەرێکیە ئەگەر ئەم لوێ دەرێنە بن گەرەم ناف قاموش و ناف کۆبانێدا شەڕێوانە بکەن ینی ئەف گۆتن چاو ئینسانێکیش خۆرا بێژە کورد ئینسانێک بێژە ئە سیاسیمە چاوا گۆتنان دبێژە ینی ئەف گۆتنە شاشن یعنی هەموو زانن جوگرافیای ڕۆژاوای کوردستانی نەمینە پارچەیەندنێ کوردستانی جوگرافیەکە پرت تەنگە توزانی کێک دەر ئەس باوەڕ دکەم گوتنین دەولەتە تورکیەنە یانێ دەبێژن مادەمکی کورد naçin nakevin qamiş lê derikê çima lê derê kom nabin eger tu bendava tîşinê berdî eger tu wan herema xwedî petrol ya dinozorê berdî wê demê tiştek namîne dewleta Tirkiye li serê kaniye li Efrînê çi digere mademkî herema Kurdan ê Kurdan e ew tên wê derê çi yani aniha rewşekî pir cuda heye dewleta Tirkiye dixwaze tenê Kurdan bigire li herema Kurdan bicî bike wisa dor li wan bigire تماس خوازم ببێژم ینی بە ئینسانی کوردێن ڕۆڕاچاوە li gorî teoriya Tirkiye de axifin mixabin rast ینی bi Kurdên wilam çawa dikarin yanî me 11,000 şehîdê xwe dayem çawa dikarin bi Kurdê wilo herin ser mêzê yanî dema ku bi her awayî meselen Beşar Ekî mane got ez ê xwe bixendeqînim dema ku ez ê neçim mafê Kurda bînim û çûyê derê jî ka mafê Kurda بلا هرن عفرینێ دەما دەبێژن دەولەتە تورک نەدژمنێ کوردێ بلا هەرن بارگای خۆ لە عفرینێ بکەن ینی مخابن ئەم ناخوازن ینی تشتانە خۆش بکەن ئەمە دخوازن ئەم ڕاستیاژی بێژن بلا هەرن لێ دەرێ ینی لە عفرینێ بارگەهێ خۆ بکەن دێلن وانە وی ڕۆژێ گەنجێکی هاتبوو کوشتن لە بەندەڤا تیشنێ دناڤا çetên ÖSO MÖSO'da ala Kurdistanê li ser milî wî hebû ew kî bû pêşmergeyê roj bû min tam neşopand والله ez bawerim yani ew yani pêşmergê rojin yani kesekî dîtû neyê wan ara mixabin yani gencekî wer ku tu zanî dijminê me wana perwerdekirine vîdyoyê wana hene xwe min yanî direva nakin yani di vîdyoda binivîse Dawutoğlu diçe diwana ra hemû pêşiwana endamê mîtê wana yani ew ê dînin yani ewa rojê hêza roj perwerdekirine li Başûrê Kurdistanê ev rastiyeke xwe min naweşê yani kes nikare vê veşê Ya birayim tişkî wajê yanê em dibêjin pêvajo em divên birastî ez wek Kurdekî biratiya her Kurdî dixwazim biratiya îsanetiya mirovatiya dunyayê gişê dixwazim li bes mi gotiya peyvek belkê talim nexweş e yanê hek yek rêzbûna Kurdî girtina Kurdî vî hawî bavo bira çê nebe çê nabe yanê ma ewa baş lê gudar kir rûdav jê sewal dike dibe ana armanca heta îro çiqa sala hûn têda bû xirabû Beşar çû hilweşiya dewlet xirabû tiştekî diçêbû pêvajokê çi çêbû hûn ji wê derê derdikevin ya nakevin na em dernakevin ew ê ku îro destê te destê wadayê tu wara meşe ew kîne îro destê wavxûna zarokê Kurda dayê dest avtiyê rûmeta Kurda tu birayê wane tu cem wane tu meşê ji wan digire bîroa te way li İstanbulê way li Ankarê kaxetek nivîsî dayê destê te yanê zimanekî tu ji me re naxwazinek tişta bibêje ew çi dibin tu wa dimeşe tu wek wa dimeşî tu wek Kurdan nameşe zimanê te Kurdî tu wek me Kurdî dipeyîve li bes ruhê te mejiyê te aqilê te dilê te ne Kurdî tu ne Kurdî gelê Kurd re tişkî nake îro xumara mezin tiştê herî mezin ne li Bakurê Kurdistanê oyna herî mezin li ser Rojavayê Kurdistanê şerê mezin way dundirê Rojavayê Kurdistanê ew kelîmek ana birayê Bedran jî sewal kir bira Kurdê Bakur ji vir herin bira herkes herin bira herin ev ê ku îro destê te bû destê wan ev kîne ev Kurdê Rojavan e ev gemara dunyayê gişiyê
توجي جوي جماريك دولة ترك تجاني هم قش كرني ويدري ولا هم بري كرداب كارتين جواب براي خا كثيرة شما نابيش بدر كبن او تشك دراناش كنا هر یک جمارة الدنيا قش وانا اردوغان بپراني كري ويدري برايم هلا جاري جويرا بدر كبي او تو زلام كنت كرد بكردي بيهوش بدر كبي نها مثلا امزان نوال بدرانی یعنی دما شورش روجاوای کردستان چه بو له همبری وا چتان دانین له هر پرچه کردستان چون روجاوای کردستان تشتت خوازم بيجم يعني وانا تن سر ميديا خدا سر انترنت خبر ددن دبيجن چ دبگره پکک يعني دبيجن كرد باكل روجاوای کردستان درکوا نها بوان چتين احرار الشام وهتش وحمو او جروبين چتين تركي اوزباکی هەیە کازاغستان چەچەنی هەر دەرێ دنیای ماراکۆی ئەلجزیری هەر دەرێ دنیای هاتنە چما نابێژم بلا ئەوژی وانە دەرکەون سووری کارێوانە سووری چییە نابێژن وا تشتا ناینن زمان تشتێکی ناینن زمان هەر تشتێک و لە دژی کووردا باوی دەبێژن مخابن یعنی برای من يعني تشتي اصل وقت براي دراجي قوت نفر شرطيه يعني ديروغ البرش عواي دون بيربو دبيج مثلا دولة ترك وين نفيسي دنفيسي ندد دس بشار وابراهيم برود بشوا بخونه قد نكانك كلمة كي زيده ببيجه قالوا PKK نل روجاوای کردستانی به PKK نل باشوری کردستانی به برای دارا 5 دقیقه بله گفت دولت ترک داره لچینه لژاپونیا جبو کردا کونک لور ور وگرتنی ویا قبول ناکه لکیلا خود دولت خود در دورا خویا چوا قبول دکه قالوا PKK نل باشور و نل روجاوا به دولت ترک او قارشی باشور و روجاوا نبه دو نپیر بویا برز برزانی رفراندوم کرد هم بری رفراندوم در کتات سرسینور هف پاری وی هری قدیم برای وی در روجلات ناوین ده هری قدیم اردوغان بو سلاحی خواه و بالافره خورا کر هات سلوپیار سرسینور گو ازیتا بنان ازیتا تربیه بکن ارتش عراقی یعنی PKK ایرو نل باشور به نل روجاوا به دولت ترک نر روجاوا ارتش عراقی آنی لسلوپیاه و دم ریفراندومه ارتش عراقی جیانی گو همه به ارتش عراقی را ایرش کرد راسته Ama mesela yani kesede ki Abdullah balkışan ser mesele ki mühim ev dinava koalisyona muhalefeta Suriye'de cih girtibun ene kese öso möso behevra cih girtibun ve ki hükümeteki alternatif bu muhalefet bu jibo helveşandına rejimi hatı bu avakirin raste naha rejim helveşiya Armanca rejim nema Armanca ve muhalefeti nemaye anha tene Armanca kivan heye helveşandına deskeftiyen Kurdan باشه در روشکی وسادا جی ان کسی چی هیه دنوانده ان کسی اگر خاطر جوان بخوازه وره نوا کردان وره روجاوای کردستانه ریوبریا خسرلوی دره بیروی خواه که آواهی خواه ساز که تیدا جی بگیره پروبلم نامینه مروف دنوا خواه ده پروبلم خواه نفخواهید کاره نقاش بگه اما ترسو فکارین کردان ریوبریا خسر اوه ده هر جوینه که ده آگاهیه که مروف دوی کنفرانسی ده باره که او سبی وان آگاهیان دفروشن دولت ترکیه استخبارات Türkiye ev heye problem ev yani eğer tekiliye xat tamamı qut bikin bi Türkiye problem namine yani karın varın Rojava Kurdistan ne bal bedran duzani txwazin be piştgiriya dijmin txwazin bejin warin nive baş Rojava Kurdistan bidanma Rojava Kurdistan ve ama du ertaşa çekin mina başure Kurdistan neha ev Amerika Fransa tamamı welatên Avrupa ev seri 10 sala txwazin هێزا پێشمەرگە ئایەنێکی قەدە پێ بکەن یەک هێزی نیشتیمانی کوردی نکاربن یعنی هێزا واژی نکاری بن دزانیت خوازن لە ڕۆژاوای کوردستانی تشتێکی و لۆچێکن وێجا سبێ ئەم بکەون هەفتوو بکوژن و بوێ ئاوای ئەم هەر تشتی خەسار بکەن یعنی ئەv ئارمان جێوانە ولۆیە دزانی چاوێ وانە 11,000 شەهیدا نابینە کەچ و خورتێن کورد
وازن او جيرون شتينا لاوتيلان اوروبا واسطنبول واوادرتين ودچنتين ودچن تخازن وين والله نيفي بدن ما ولا تشتي ولا نابا باشا تشتك دي هي يعني افتف جري تفجر جبو خو جبو كردستان جبو قال كرد خبت نجبو بارا نجبو قازانجي خو انا جبو قازانجي خو تخوازن يعني بكرتاسيب وانا را زحمت براسي زحمت راسته باشه وان مسئله هيئة إمرالية دشة هفديتنا بيكتنا تشتكي كيف سريوه باوريا وهي يعني كيف سريبن مثلا هو براستيجي يعني وانا فهمناكم تشتكي نابجن مثلا تجي يعني زمان مثلا نادبيني ما تكوجن يعني الرجاوية كردستاني بلا هركس في راستي بزانبه يعني نممكنه لباكوريا كردستاني اشتي ورا بيكو روجاوية كردستاني هركس بلا بيك بزانه روجاوا گریدای باکور گریدای روجاوای کردستان نه مثلا هر روانا بمب دکن سیویلان دکوجن ایرش دکن اما وای دنگ خوش دنگ وانا در نکه و بجنره خوازن براستی آشتی خوازن دما آشتی خوازن هیچ هون سکن الودره بچا خیمه آشتی بکن يعني بدنجكي زلال براسي بدنجكي زلال وملت جيجره بزانه يعني اما كم يعني ام جيجره خوازن بزانه بني يعني تشدقهم يعني بفجارتي نابه هرتشت gelek spas dikim em hevala zêde nedin seknandin rojekî din sibê du sibeyê me her êvar weşana me heye şemiyek şemê ez nelvêderê me gene pranîl televîzyonê kar dikim ama nava heftê de eger hûn müsait bin keremkin werin aynen bi vî şeklî çawa ku dara pêşniyaz kir ez linkê ji were dişînim keremkin werin fikrê xwe bibêjin ez kêfxweş dibim em tim wisa dikarin bi hevra van mijara nîqaş kirin tabî her roj ne aynî mijara canan dikare biguhere jî eğer hûn bişopîn werin tevlî bin ez kêfxweş dibim hevalê Abdullah jî dara jî hevalê din jî baş e gelek spas gelek spas mala dava be جارة اولي عمري خدا استولي برنامجي بمراستي ama tu dişibî نویساندیه بێژم نەنویساندی ئەس 15 ساڵە ji bo bi zaravaya soranî û bi zaravaya bi zimanê îngilîzî ez dinivîsînim mesela dizanî her tiştî li ser Bakurê Kurdistanê bi zaravaya soranî ji bo soran ziman li Başûrê Kurdistanê ez dinivîsînim û bi îngilîzî jî dizanî ama dara heyse divê tu ekranê de jî xuya bikî divê tu YouTube'ê de jî xuya bikî yani ez bixwad pir hazirim derî xweştera vekim tu werî vê derî xwe îfade bikî فكرة البالكيشن وأواي أخفتنا تجي بر الزلالة يعني أو مهمة قلتني أنت أخفتنا تزلالة إنسان جي حزتكن تذكري خطاب إنسان بكي وحيفك وجانا يكلمة تدرت كذي أما تشبي إنسان كي بروفيشنال يعني تخش قيفة دتكي قال از دبيجم دم بدم ورا باخفن هبل عبد الله تجي أما هبل ترخت كن هبل عبد الله دبيجن شما قمرية خاص ثابت ناكية شما داناين سرماسي وتم دحاجات بتشعب ما يشيا از لیبورینا خود خوازم تلفن دستیم دای از گلک نرحتم نخوشی که زیده ام بین وک نظام سرما گرتی چوا از پر زیده نرحتم تلفن دستم دای از گلک نرحتم خویدان تیمن راست لیبورینا خود خوازم گلک سپاس کم مالا و آوا به ایوار باش مالا تیجی آوا متنه نیلن دم وارن گلک سپاس سرچاوا بله هوانو ام وشانه بداوی بکن پر که خوش بوم هوالی مهاتن تبری بون اگر تشتکی تونه به وکی دقیقه داوی لپیامه وجد نیرم تمام از آنها دوسی آژانسا بنیرم نوچین دقیقه داوی تونه بن از خاطر جوت خوازم دیساجی املی بنیرم دبه کو تشتکی نو هبه لبنده بنش کرم اخرام از همه تیم لید نیرم tamam ka nuçe hene tiştekî wisa em bêjin lezgîn ku meru bikar be ji were bibêje ha tiştek çawa ye Tayyip Erdoğan û Baxçelî îro li hev civiyane mijbîr kire ji were bêjim rast e ama di derbarê çi daye tam em nizanin
ادی بحثا روجاوی کردستان دکن، بحثا آمدکاری اپراسیون اکی دکن، بحثا وی پیواجوی لترکیه دکن که طایب اردوغان بلکی جی گوادن تشتکو مجوره گود دولت کرد وی گوی طایب اردوغان بکشینه یعنی جی گوی وی حکان العرب بکشینه حکان فیدان اجراد بیم حکان العرب رجب طایب اردوغان و دولت باخچلی ایرو لانقره لهف جویانس چه گوتن جهورا که از بنیرم جوین ساعت 16 نیوان دا دست پیکر 40 دقیقان دوام کر پشتی جوینی هر دوالیان دا دبار نوارو که جوینی دا داخویانی ندان چاپه منی لیلگور مدیا ترکیه دا جوینی دا اردوغان و باخچلی لسر پیواجوی چاره سریه دوزا کردی بینگاوین کجبوی پیواجوی بین آویتن آخفینه نوا خدا صحبت کرنه اما از بارد کم روجاوی کردستانی جی دنوا مسئله ده هیه تمام ایشا بلکی جی هیویا ما اوه دولتا کور بکربه زوری بده سر حکمت طایب اردوغان جبو ایریش سر روجاوی کردستانی نکه جبو کو اف پیواجو باش در باس ببه یا وانا بنیرن اجوارا تشتک نشانه ببدم شكرا أخرى البنديبن يعني مرب أقص عادي نابه مرب أقص عادي نابه عادي دزمان روجاوي كردستاني دا ناي معنى عادية لباكوري كردستاني ايوان عادي يعني نورمال روجانه إجا عادية لباكوري كردستاني تي معنى خراب نيجاتيف يعني إنسان بيعسل ایجا از دو مثلا انسان به اصل داده بیجم بنیرن yani لوی fotoğrafı binirin az hene ki jwara şirove bikim mesela Tayyip Erdoğan bu devlet Bahçeli lükuderi tecem hev şuri ku danine vederi ev hemi işaretin vakti ku Türk tine cem hevudu İstanbul'u ku datinin pişkwe pır mühimin jbuan pır mühime binirin vederi Kur'an'a ki zirin danine جبوان سمبوله و دری اشارت عثمانیان ہے طایب اردوغان و دری مسین ہے اوجی دولت باخچلیه اف fotoğrafı kudane çapemeni eve vana hemmi sembolun be sebep naxın ve deri وكيدن شيء ايه يعني ام دا فيش قرا اساس تجرن و ام شور قرا اساس تجرن يعني شدت سمبولا شدت يعني اجا نافرو كجينا خاجي اشكره نكرنا يده هادي دبلا وصابه بهیویا روزی خوش آزاد هوانو خاطری و سبی کیجان ساعتی دزواشند کم نزانم بلکی نیوروی بلکی ساعتی کدن از خبر دم و دم باش سلاف